سلااو ڕێز تەماشاوانên هێژە سۆزان بابانم لە کورسات نیوزی خەلکێکردن ji بەرنمەیە ڕیا کوردستانی پێشکەشیوا دەکەن. ئیشەڤژی بەرنمێمە لەسەر بابەتێ کوردە لە باکووری کوردستان و ترکیە ji ber ku me got ڕیا کوردستانê her mijarێکی ku Kurdan alaqedar bike li her beşên Kurdistanê em li ser disekirin. Her weke hûn jî dizanin temaşavanên hêja. Pêncî salin zêdetir ji pêncî salin Kurd bi awayekirdin li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dest bi têkoşînekî kirine. Beriya wan neviya em bêjin bav û kalên Kurdaniyê ku li vir li Bakurê Kurdistanê têkoşîn kiribû. Ji Şêx Seîdê Kal, ji Seyd Reza Dêrsîmê bigire. Heya roja îro Kurd daxwaza ek tiştê kiribû. Ku em wek netewa Kurd li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye bên qebûlkirin. Niha bi têkoşîna pêncî saliya Kurd li Bakurê Kurdistanê gelek rojev hatin guhartin, gelek babet hatin guhartin. Kurd êdî dikarin daxwaza mafê xwe bikin. Kurd dixwazin çarenivîsa xwe diyar bikin. Kurd dibêjin em jî hene û em bê hebin û em dixwazin divê qonaxa nû de em jî azadiya xwe hebûna xwe misoger bikin. Di xeleka berê de me behsa sedemên xwefesixkirina PKK kiribû. û çima PKK xwe fesix kir, pêdivî bi fesixkirinê dît û tiştên ku rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Öcalan ku xwe fesix jî kir, pêdivî dîtibû ku divê PKK xwe fesix bike û em ber bi sosyalîzma demokratîk biçin, ber bi komûna biçin, ber bi qonaxeke nû biçin, me behsa vê yekê kiribû. Niha li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye hinek gav hatin avêtin. Ji bo nimûne dewleta Tirkiye bêjin rayedarên dewleta Tirkiye bi taybetî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan her wekî din serokê Partiya Tevgeran Tevperest MHP Dewlet Baxçelî dibêjin di gavavêtina ber bi Tirkiyeka bê teror çi tiştî nikarin asteng bin û em ê bêguman Tirkiyeke bê teror ava bikin û ev ji bo xêr û xweşiya 85 milyon welatiyên li Tirkiye jiyan dikene. Yani tê bibe sedema xêr û xweşî ji bo 85 milyon Kurd. Ji alekî din ve jî Kurd partiyên wan, pêşengên wan, şoreşgerê wan dibêjin em dixwazin bi vê qonaxa nû de guhartin çê dibin, em dixwazin siyaseta demokratîk li Tirkiye misoger bikin. Wata em Tirkiye demokratîk bikin. Dixwazin di Tirkiyeke demokratîk de jiyaneke hevbeş bi xweşkubiratiyê jiyan bikin. Bêguman hinek têzên wan belkî cuda bin, axaftinê wan cuda bin. Fikarên raya giştî jî ya gelê Kurd li ser vê babetê heye. Herî dawî jî biryar bû bêjin paketeke yê derbarê mesele darizandinê li Tirkiye çêbejbû ku girtiyên siyasî bi hezaran girtiyên siyasiyên Kurd li girtîgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hene bêne berdan. Ev paketa di hemîniya darazê ji aliyê AK Partî ve hat pêşkêşkirin ji bo parlamentoyê. Hat qebûlkirin bi piraniya dengên AKP û MHP ku ji ber ku ev hevpeymanên cumhur çêkirine. Lê ev paketa darazê gelek hêvî û xeyalên gelek aliyan taybetiyê Kurdan ta astekî vala derxistin. Em nikarin bêjin şikandin. Lê ta astekî vala derxistin. Ji ber ku diviya bû divê paketa de hemîna darazê de gelek yasa batana guhartin ji bo ku girtiyên nexweş bi taybetî, girtiyên siyasiyên Kurd bi salan e ku li girtîgehên Tirkiye de hatine girtin, hatine sizadan ew bêne berdan. Lê piranî ji bo meseleyên edliyê bûn, ji bo kesên ku li girtîgehên Tirkiye de hatine girtin, kesên ku li ser dosyeyên cuda hatine girtin, ji bo wan nebû. Ev nerazîbûnekî li pê xwanî û proseyê ku dewlet jê ra dibêje Tirkiyekirina Tirkiye bê terorkirina Tirkiye û proseyekî ku Kurdan jê ra dibêjin çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd li Tirkiye gelekî giran bi rê ve diçe. Yani keşmekeşekî divê navberê de heye û raya giştî jî bi taybetî hemî Kurdistanê çav li rê ye ku gavên ciddîtir bêne avêtin, gavên girîngtir bêne avêtin. Lê tana hinekî em dibînin belkî xetimî mabe. Em li ser giştî van babetan e mêvaneke me taybet heye Rêz Eyûb Burç heye. Hem gerînendeya İlke TV hem bi xwe ji rojnamenivîsa û bi salaya van babetan e em bêjin şirove dike û dişopîne. Em ê niha li Stenbolê bi awayeke rastexwe mamosta Eyûb Burç li gel me ye em biçin
قال مامۆستا ئەیوب برج مامۆستا ئەف دەماوە باش بە هێویدارم و ڕەوشاوە باش بە بەریات تیژی جەژنا قوربانێکی لەوە پیرۆز بە دخوازم پرسا خۆ بەvê دەست پێ بکەم نەها کورد لە باکووری کوردستانê daxwaza çareseriyeke demokratîk dikin û prosejî bi rastî bi avêyeke giran rêveçê lê dewlet jî ji aliyekî dibêje yani em bêjin Serokkomarê Tirkiye bi xwe dibêje ti pirsgirêk di gavavêtina ber bi Tirkiyeke bêteror nîne lê ji aliyekî din ve Kurdan bi fikarin em divê vê yekê li gor nêrîna we ji ber ku hûn bi xwe ji nêzik ve dişopînin em ê vê yekê çawa binirxê Belê zor spas ez jî dema we û cejna we pîroz dikim kekê Ozan rastî erê Tirkiye navlêkiriye dewleta Türk û partiya li iktidarê AK Parti û MHP ku blokeke wana navlêkirine navê vê pêvajoyê weke te jî yanî ziman dibên Tirkiyeke bêteror ji xwe ew wan wisa navkiriye lê em di dîroka gela de dîroka van nakokên ku bi riya şer dixwestin werin çareserkirin navê wê dibên çi jêr dibêjin yani betalkirina şer li hevhatina bê riya aşitiyê de mirov kar navekî wisa lê bike yani Kürt yani silah tê sekinandin bi hawakî rast e Türkiye ji destpêka ku banga Öcalan ku ji bo danîna çeka û ji bo ku kongreke fesha PKK fesîhata PKK rast e êdî mirov kare bêje li gorî gotina rayedarên Tirkiye wê ixtidarê Tirkiyeke bêteror ji xwe zaten dest pê kiriye lê Tirkiyeke ku bi riya demokratîk ve mesela Kurd were çareserkirin hîn dest pê nekiriye mirov kar wa bêje yani Tirkiyeke bêteror heye eger me basa wan tenê sekinandina şer ya jî dayîna çeka û fessekirina PKK be ji xwe ev çêbû ancak em baş dizanin ku vana PKK ne sebebeke PKK neticake ji xwe netîca pirsgirêka Kurd e ya jî çaresernekirina pirsgirêka Kurd e ne dayîna heqên ya jî mafên Kurdan e ev nêzîkî 100 salê vê Cumhuriyetê mirov kar wa bi şîrove bike rast e PKK xwe feseh kir û zaten prosedûrek dayî ber xwe ku çekê xwe jî deyîne çeka jî berde lêka li gorî Tirkiye rast Tirkiyeke bêteror dest pê kiriye gorî gotina wan em bêjin şer qediya ye baş e ka Tirkiyeke demokratîk û ji bo gavên ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd nehatîne avêtin heye jî lê mirov kare bêje rast e ev gavana natin avêtin gerek me tespîtek wisa bike lê daxuyanî û netê wan jî ku gorî ku divên em ê va gavana bavêjin yani wext jêr lazim e dibêjin işte yani ziman ev paketa darezandinê em çawa Kurdî bînin ziman ev paketa belê hinkî hêvî hebûn ku gelek kesên di hefsa de werin berdan lê wan wisa nekirin wan wek gotinekî ez bi hawakî din dibêjim wan kesên ki li dijî dewletê ef nekirin kesên ku li dijî gel ef kirin ê ku tedî hevkuştine irz tecavüzkirine irz jimnantiya irziyê kirine tişmiş sê wisa yani mirov karî bêje kesên hefsa de kesên ku li dijî gel kesên ku bi rastî zirarê xwe ji bo civakê hebûne erê civakê gel yani karê xerab kirine ew hatin berdan lê kesên ku li dijî dewletê leş kiriye û tekoşîn kiriye û mücadele kiriye ew kesana ji bo de dewletê di riya çareseriya demokratî em zanin va kesana giraniya wan jî di riya demokratîk de ev tekoşîna xwe meşandine û heta yên nexweş jî di nava va kesên em dibêjin girtiyên siyasî ji bo wan tukavek nahavêtin tenê ji ber wê ez bijim dewlet kesên ku dijî wê ef nekir
ام سكارن بيجن ود قوتنا كنا بعفن بيجن برندان اللي كاسين كل ديجي قال جواكي بون بردا منو كاروا بيش اجي شبابك ورخنا كريان من هدش بو باقابي اوج دبن دبي باكيتي ده نا بايزي امي va mesela راح بك امي او قاعد تجي امي بابج بو كاسين تنين قرتين سياسي çima nabetin bahanawan heye tüm mebestekêş xurçê dikin dibên meva gave bavê te dibe ku endamên ku nava tevgera cemaeta Fethullah te cî girtine dibe ku ew jî pê rebatana berdan bi hawakî wisa di nav di paş di perda de li paş deriya de va gotinana dibêjin yani başa yani dedi gerek adil ve hev biji yani her kararın em bejin adil gerek tücdaya ne ki nava kesa var xuya yakuhin nava devlete de operasyona ke ku yaji çareseriya kuj bo prskereka kurd en bu borine prskereka cemaata Fethullah jî serras nekirne yani var xuya yaku li ser ve çareserkirina ve meseleyê jî digerin havaki. Ligori ku tiştên tenguhê me jî bû di wî awî de ye. Yani gav ji hêla Kurdan de gava dîrokî hatiye avêtin, lê ji hêla dewletê de nêteye lê gav tune. Mirov wa hulasa bînizin. Belê. Mamosta pirsa min girêdayî babetێkê ji xwe ez dixwazim hinekî vekim. Roja borî du roj berê em bêjin rojnameya serxwebûn ya ku weşana xwe bi dawî kir belgenameyekî ya Abdullah Öcalanê ji bo Kongreya Duwazdemîn ya PKK şandibû. Li vir tiştêk balê min kişand dibêje yani behsa têkiliya hezarê salê ya Kurd û Tirkan dike ku Kurd çawa alîkariya em bêj yani li behsa Selcuqiyan dike ku belkî bêjîn Sultanê Selcuqiya sultanekî yê Kurda be yani Kurd pêşengî kirine ji vê yekê re pişa di şerê melaz girê û ji xwe herî dawî di şera rizgariya neteweyî ku jêra dibêjin lê paşê Tirk hatin piştgavêtin yani tune hatine hesibandin li ser wan êrîş çêbû wate em dikarin bêjin ev hemî dibêjin ku komara Tirkiyê li ser bingeha tunekirina bi taybetî ya Kurdan hate avakirin. û Abdullah Öcalan jî bi israr dibêje divê li Tirkiyê pênaseya netew bête guhartin. Niha dixwazim vê bibêjim. Gelo dewleta nihayê Tirkiye. Dawî de te çand ziman tam Abdullah Öcalan dibêje. Abdullah Öcalan dibêje divê li Tirkiyê pênaseya netew. Tirkî dibêjin ulus. Yani pênaseya netew li Tirkiye bête guhartin. Ez dixwazim vê bêjim. Tirkiye dewleta Tirkiye tevî hem hikûmet jî hem jî dewleta Kurd ya Tirkiye çiqa ji vê yekê re amade ye ji ber ku gelo binêrîna we ev metirsî nîne li ser dewleta Tirkiye ku bixwaz bêve 100 sala bi awayeke netewperestiyeke hişk civaka xwe bi rêve biriye niha ji nişke ve bixwaze pirsgirêkek wisa mezin çareser bike ev ji hêla dewletê ve nabête sedem ku hinek pirsgirêk çê bibin binêrîna we. Eşxu bize me besta va psikerek û tirs û em bêjin paranoya ku Kurd bibin xwedî maf ya jî bibin xwedî axwa werbêjin welat. Ev tirsa dewleta Tirka herî mezin e. Dîrokê de jî wisa niha jî wisa ye. Rast e Türk sed sale xwestin ku zaten avakirina 23,000 vir ve îlankirina Cumhuriyetê piştî peymana Lozanê û pê re avakirina Cumhuriyetê heya îro Türk xwestin ku xwe dewleteke netew weke dewleteke netew xwe ava bike dewleta Türk. Yani bi yek netewî netewa Türk ê ku Müslüman bin gerek bibin Türk êku ne Türk bin û Müslüman bibin Türk û yên ku zaten ji xwe ne Müslüman bin û ne Türk bin jî wan deportasyon li serê wan çêkirin wan tehcîr kirin weke Rûma weke Ermeniya zaten ji xwe ji genosaydê derbas kirin heta ku Türkên dema mübadele em jê dibêjin wexta Rûm
و ترک جی هف گوهراندن در یونانستان و ام بیجن ترکیه لقرامانه ترکین خریستیان جی هفون او ترکانا جی شاندن یونانستانی yani Türk bun jî têr nedikir bo devleta tu gerek Müslüman biyana û Sunî biyana awakî. Devleteke xwestin ku bi yek etnisîtî, bi yek netewî û bi yek mezhebî devleteke netewî çê bike, devleteke netew çê bike. Zaten xwe serdama devletên netewbûnê bû. Ew serdama piştî şerê cîhanê yekê em baş zanin. Hatta roja îro maalesef em çawa bijim ne maalesef em bijim baş bûye ku nebûn netewek. Ber ku ne li ser edaletê hatibûn ne wek heviyê û ser piraniya gela modelek wisa tu nebû. Modeleke monolitik yani tenê gerek Türk bin û êdî jî gerek bibin Türk. Ê ku Müslüman bin û ne Türk bin bibin Türk. Ev proje wan ser neket. 3 salib ser neket. Yani çar nige ve proje hebûn û taybetî bo pirsgirêka Kurd dixwestin vê meselê Türkiye serxîne. Dixwestin Kurda tasfiye bikin. Hatta elimine bikin yani imha bikin. Dixwestin asimilasyonê çê bikin. Êku tasfiye nebûne imha nebûn jî asimile bikin Türk. Yani projekî wisa bû devlet bûn û Cumhuriyeta avakirina Cumhuriyeta Türkiye û înşawê bêjin heya roja îro. Lêviya li gorî dilê wan nemeşiya û çiqasî hewdan xwe ku Kurda bikin Türk asimile bikin hatta cî bi cî jenosayt etnosayt li Kurda kirin weke li Dêrsim li Şexsayt li Palo li Zîlan ev jî nebû çare û herî dawî eva pêncî salê jî isyan û em bêjin serîhildan û îtiraza Kurda ser rêya PKK de pêncî sale li dijî vê proja Türkiye ku a hinkî em bêjin projeke rasîst bû şerê Kurda meşiya ev proje bi ser neket. Yek netew, yek mezheb ev proje bi ser neket û şert û şurûtên rojhilata navîn jî hat guhertin. Yani aslında ev bi şerê kendavê û tasfiyekirina Saddam heta dest pê kir heta roja îro em bêjin heta tasfiyekirina Esad ev hat yani kendav der nizama Düniyeke nûh çê dibe. Em bêjin kendavê ve rojhilata navîn de. Niha ev sahavê jî Sûriyeye ser Sûriye dîzayneke nûh çê dibe. Türkiye viya tevî dibîne yani Kurt dixwestin Kurda tasfiye bikin, imha bikin û asimile bikin ev bi ser neket. Kurda li dijî vê şer kir û herî dawî jî pêncî sale bê nefes ev şera hat dayîn. Ev ser neket yani çar kesa em bêjin 10 kesa 20 kesa Kurd PKK dest pê kir niha bi milyona Kurd li pê vê dawa Kurd doza Kurd li hev civiyane bi milyona 10 milyona li Türkiye em bêjin. Ne tenê li Türkiye Kurd di rojhilata navîn de di çar perçê Kurdistanê de êdî ne mîna 100 sal berê rewşa 100 sal berê ji bo Kurda tune ye. Kurd li Iraqê zaten bûye perçakî xwe bi rêve dibin bûye perçakî Iraqa federal li Iraqê federalîzm çêbû û Kurd xweseriya xwe dijîn weke nîv dewlet hawakî Kurd heye li Sûriye jî imkanekî mezin hat destê Kurda yani 100 sal berê Kurd faktörek bûn ji bo aktörên dünyayê faktörek bû ama niha Kurd ji bo xwe û ji bo dünyayê jî ne faktöre êdî aktörün yani êdî kes nikare weke faktörekî bi kar bîne weke qartekî bi kar bîne Kurd êdî hêzin yani li Sûriye hêzin li Iraqê hêzin li Îranê hêzin û li Tirkiye zaten hêzin. Ji ber wê jî ev serkeşa ve meseleye tevayid dikir rojhilata navîn de berê tedî destê Kurd bi Osmanî vekirî dayîbûn pêre işte hilweşandina Osmanî avakirina Cumhuriyetê Kurd hatin înkar kirin ji ber wê jî
aktörü mezin ji bo pirsgirêka Kurda Türkiye, devleta Türkiye'ye. Devleta Türkiye hat astake wisa ku êdî wan jî fehm kiriye, baş fehm kiriye, lê tirsê wan hîn jî mezinin, lê rastiya realîta rojhilata navîn û da dunyê tiştek berçavê wan jî şanî wan jî daye. Êdî bi vê meseleyê gerek bi hawakî bi Kurda re di nava aştiyanê de çareser bike. İşte bahsa İttifaka Kurd Türka têkirin, rast e. Ev ittifak diwarên wekheviyê de ku were bi ser keve, bi rastî hêzekî mezin di rojhilata navîn de jinû ve amade dibe. Gelek aqilên devletê yê Türkiye gihaştiye tiştekî wisa. Yani ew jî servana difikirin, gotinên ku em gudarîn wan dikin ya jî gorî nêtê wan mirov fehm dike ku dixwazin bi Kurda re îttifaqekî çêbikin ji ber ku êdî Kurd wek berê nikarin Kurda înkar bikin, îmha bikin û asîmle bikin û heta weke qartekî li dijî hev bi kar bînin. Na, êdî Kurd aktörün û di nîzama dunyê nû di rojhilata navîn dest pê kiriye. Ew yani em bêjin yani nîzama dunya 100 sal berê piştî şerê cîhanê yekemîn a ku destê İngilîzê hatin çêkirin, ew nîzama êdî rastiya îro wê qebûl nake û ji xwe wê rojê jî balyozê Amerîkayê Türkiye ku berpirsyarê Sûriyeyê jî Tom Barak jî anî ziman yani sal pîkoyê dî nemimkün ew bi rêve bimeşe. Em bêjin rewşa 100 sal berê ji bo ew qedera ku ji bo rojhilata navîn hatibû çêkirin, ew êdî çareseriyê nayîne gerek were guhertin rewş. Ev jî bi lec û mücadele û tekoşîna Kurda hate vê astê. Türkiye jî viya fehm kiriye, dixwaze xwe biguherîne, lê tirs û xof û paranoyan wê wek te janî ziman bi 100 salaya xweke milletî hakîm dîtiye. Ew jî heye, ew psikolojiya jî heye, saykolojiya jî heye. Zû zû vê biratiyê wek heviyê nameşîne. Dixwaze hinkî dereng bimeşe, hêdî hêdî ew jî xwe biguherîne bawakî. Yani di vê çerçevede ez dixwazim bêjim, mesela ew kongra PKK ne yani em bêjin fesîhkirina PKK li gorî dîtina min rast e PKK xwe fesih kir, lê ne tasfiyekirina PKK. Belê. Yani çawa dixwazim bêjim, PKK fesih bûye, xwe fesih kiriye, lê xwe transforme dike. Ji ber ku Öcalan jî di perspektîfa kuşandı bu kongre û berî wê jî ew daxuyaniya manîfestoya ku ji bo va gavana şandibû ew mektuba wî vana di dûra de ji tînî ziman yani rewş hatine guhertin û gerek hereka Kurd jî a Bakur ew jî xwe biguherin. Ev guherandinekî mezin dest pê kiriye. Yani ez weke bêjim transformasyoneke ne tasfiyeyeke. Xwe ve dike çi ye? Êdî mesela şerê çekdarî nameşî. Yani derbaza qonaqekî nû wê bibe. Davaza qonaqeke nû û li ser esasê paradîgmayeke nû li gorî Öcalan jî tîn ziman. Paradîgma nû çi ye? Di nava cumhuriyeteke müşterek şirîk de wek hevî de jiyana Kurd û Türk û Ereb û em bêjin Farsaye. Yani mirov wa bifikire. Yani paradîgma nû ew e. Ne separatîzme bi hev re nava wekheviyê de û Cumhuriyeteke Demokratîk de û neteweke demokratîk a ku ne ji bo etnîsîtekê hatibe binavkirin li ser wê esasê Cumhuriyeteke Demokratîk mafê Kurda were dayîn û Kurd û Türk wek di duwarê mafiyê de bibe wek hev wekhevê çêbibe. İja ev paradîgma nû ye. Yani berê me dixwestem Kurda yani wek Kurdên Bakur jî giranî Kurdên Bakur wek hûn zanin dixwestin Kurdistanek ser bi xwe çêbibe. Digo Kurdistan çîke em bêjin koloniye gerek ser bi xwe bibe. Ji ber wê jî şerê çekdarî dest pê kirin. Ordiyên xwe artêşa xwe amade kirin, cephê xwe amade kirin. Di gorî şertên berê çawa welatekî ser bi xwe çê dibe.
İşte serxubun jî ve varî de anî zaman weşana xwe sekinan ji ber ku navê wê serxwebûn bû yani. بله Konsepta berê bû. Li gorî paradigma berê hatibû navkirin. İja niha paradigma nû dest pê kiriye. Paradigmeke nû ya Abdullah Öcalan ku weke perspektîv ji kongrê jî şandibû û berê jî serva mesela kur bû. Gelek Pirtûkevî jî diva servê mesela paradigma nû de heye. Divê paradigma nû paradigmeke Cumhuriyeteke demokratîk de li ser esasê netewa demokratîk. Yani netewa demokratîk çi ye? Kurd jî, Türk jî, Arab jî, çi qas netew, ol, باشم bawerî, مامۆستا Türk hevin xwe weke hev hez bikin û bibin warekî bibin bingeheke Cumhuriyeteke demokratîk. Ev paradigma nû ye. Li gorî vê jî şertên şerê çekdarî jî ji holê rabûye. Yani devlet bixwaze jî tüm mafekî Kurdan ne dil gor dîtina min, tüm mafekî Kurdan niha ne de jî Kurd êdî li dijî Tirkiye ez ne divê baweriye dem ku şerê çekdarî bike. Ji ber ku ew şerê çekdarî ya paradigma berê bû, li gorî wê paradigmê ew şer dihat meşandin, wî şerî Kurd ve jîna Kurd temam kir, niha jî paradigma hatî guhertin, Kurd jî weke êdî înkar û îmha Kurda jî qediya ye, lê Kurd warê demokratîk de bivin xwedî mafên xwe. Doza xwe di warê demokratîk û hukuk de bimeşîn. Yani devlet gavê navê jî mücadele û tekoşîna demokratîk ji bo esasê wekeviyê li Tirkiye wê bimeşin. باشە مامۆستا نها ئەمێ زیاتر لەسەر vê babetê bisekinin lê êrişên dewleta Tirkiye hîna li ser Başûrê Kurdistanê li ser çiyên Başûrê Kurdistanê berdewam e. CPT bêjin rêxraweyeke Amerîkî ye ku wane belge dike tenê di meha borî zêdetirî 500 car dewleta Tirkiye êriş ser bêjin çiyên Herêma Kurdistanê kiriye bi hêceta gerîlayên PKK. û di nav wane da jî çekên kîmyayî jî bikar aniye. Em vê naçawa dikarin binirxîn. Yani ji aliyekî ve bêjin PKK xwe fesix kir û bangewazî Abdullah Öcalanê jî pêk anî û wek we jî got dixwazin gav babêjin ji bo siyaseteke demokratîk lê em vê naçawa binirxînî. Gelo di vê babetê de dek û dolabeke heye ango armancê wan wek 100 sal berê dixwazin Kurda carekî din ji nav ben û tesfiye bikin. Ez di wê baweriye deme ku tu aqilekî li Tirkiye ku karibin êdî bêje em ku Kurda diriya warên şer de tasfiye bikin ne mümkün e. Ha ihtimaleke din heye karin weke ew jî pir zor e, pir zor e. Rewşa dunyayê a herêmê û rewşa Kurda bi xwe merî çatînî berçava yani jenosaydekî karin bikin. Misal. Ev jî ne êdî ne mümkün e gor dîtina min. Ne rahat mîna sed sal berê ku bi Ermeniya kir. Evê çaxê çi ye? Ew jî baş zanin ku bi şer û çîkê Kurd 5 sal berxwe didin û tasfiye nabin. Ew rewşa hukuk derketî holê çima şer dewam dike. Ya çima êrişên dewleta Tirkiye li ser Başûrê Kurdistanê dewam dike ya jî li ser hêlê din dewam dike. Çima? Pirsa we ev e. Belê. Li gor dîtina min yani nava mirov kar wa bînî ziman ew dibên heya hûn sîlaha bernedin ya jî ve prosede ne qede şer dewam dike. Ew werdifikir. Yani ew gava ku ji bo em bêjin efiya siyasî û nizamçı gotina ef jî gotineke nexweş e. Yani kîkê ef dike ji bo xwedê. Neyse. Ew rehînanîna werin berdan em bêjin siyasî. Ji bo wê jî ew paşxistina wê jî li bendek ku dibe gerek ew gava dijî werabitin. Yani tasfiye çî gava silahê xwe berdin û çîk bikin em rê yani dixwazin vê prosedûrê heta silah. Qirara silahê hatiye girtin berdana silaha em bêjin û tasfiyekirina fesîha PKK lê ew dibên ev qirara baş e lê hê jî govda wê heye hîn jî silah hene hê jî PKK heye tê digîje yani ez li wê baweriye de me plana wan ew e yani tazîqekî çêdikin presekî çêdikin ku va prosedûra zû were meşandin ku silah werin berdan fesîh kes sedî sed were çêkirin
ji bo wê presekî mezin dikin. Aqil viya ji mir dibêje. Wekî din bêaqiltiye. Wekî din ew ê têk biçin. Yani bi hawakî yani her Başûrê Kurdistanê zaten nîvê Başûrê Kurdistanê dagir kiriye. Yani viya ne vicdan kabul dikin, ne cîranîtî kabul dikin, ne kanûnê nav ne tevî kabul dike. û ji xwe ew sîlaha destê wê herî mezin de ku xweke meşrûtiyeta xwe ji wê sîlahê digirt, got ev dijî terorîzmê û ji bo ewlekariya netewî şerî dikin, darin Başûrê Kurdistanê bombabaran dikim ya jî wira îşgal dikim. Ew meşrûtiyeta destê wê de cihan nav netewî jî nemaye. Ew ê nemîne, ji xwe nemaye zaten. Ha ew nahê dibêje ew tehdîta heye, gerek va prosedura biqede, ew piştî vê prosedurê vameya bimeşîne dibe ku wê çaxê ez nedibê baweriye dem ku ew ê kar bimeşîne, lê ew ê nikare bi rehetê dî bimeşîne. Ew jî tişkîtine. Yani tu gerekçe wê nemaye. Yani ew sîlaha piştî demekî şûn de ji bo Kurda, ew sîlaha destê Kurda, ew wejîna Kurda pê hat, Kurd pê wejiyan. Ew sîlaha dûre bû prangak, bû astengek ji bo Kurda jî. Kurd niha ji vê sîlahê jî xeraz dibin. Destê wê azad dibe. Yani dünyada PKK gelek devleta weke rexsineke terorîst pênasî. Belê rast. Êjan ha tu ew bihane jî nemaye. Ji ber wê yani. Prosedura Tirkiye çi ye divê heta ez karibim divan müzakerana de. Çi qasî hêza Kurd qes bikim ez ê karibim he qasî kêm gava babij. Yani proje wisa jî heye. Ew dûrdirêjî difikirin. Di cî de nabêje ka em bivin yek. Ka çî te hey bravo. Çî me hev birayê te jî hebe. Em biratiya xwe bikin. Yani biratiyeke ku di nava hiqûqa wekheviyê de ancak were îşa kirin. Biratiyeke bu gotinê birayê mezin tu ye her tiş ateye lê car dest birayê çûkim ya jî birayê êtamim, birayê demariyê me neyse. Ev jî ne tu birat. Yani bêguman gelek tiştên fêm kirin mamosta di nav civaka Kurdan da gotinekê dibêje ew dixwazin ku em bibin berxê berkêrê yani em wek berxê biçin serê me jêkin. Ev de gotineke kevniya Kurdan da heye. Biborîne keke ez dengê te pir fesîh nayê min ji ber wê. Niha dengê min tê mamosta? Yani pir mekânîk tê û ez yekcan ji hev herî baş e kabîr. Ez barim pirsgirêkê teknîkê. Niha dengê min tê? Niha baş e. Belê. Min got ji xwe hinek tişt xuyan e yani di bêjin civaka Kurdan da gotinekê kevnare heye dibêje ew dixwazin ku em bibin berxê berkêrê yani wek berxê em biçin û serê me jêkin. Yani em xwe teslîm ewa bikin. Gelek tiş tên fêm kirin bêguman. Lê mamosta ev êrişên ya em bêjin guhartinên nêvdewletî çiqas yani ew qas giranin zehmet ji bo Tirkiye ku Tirkiye neçar maya. Jalekî me behsa berxwedaniya Kurdan kir ku Kurd li ber xwe dane. Ev 5 sala bi her awayî vejiyan û dewleta Tirk nikarî bû wan ji nav bibe. Lê niha ev metirsiyên navdewletî guhartinên navdewletî ji bo Tirkiye çi ye ku bi lez û bez dewlet baxşelî daxuyanî da û got divê pêşiya biratî û aştiyê vebê û guhartin bikin. Ji xwe siyaseta dewleta Tirk li Sûriyê jî em bêjin têxuyanî li wir jî gelek babet hene ku mirov dikare ser baxve lê ev metirsiyên navdewletî ê ku Tirkiye li ser xwe hîs dike ji bo ku gavekî wisa bavêjê bi nêrîna wa çi ye? Nerina me de mesela Suriye mesela ki yani em bêjin başate yani ew serî dikişîne. Yani rewşa ku Suriye qewimî ya jî ewa bahta qewmandin ku qewimî istixbarata wan hebû informasyona wan hebû ku tiştên Suriye were çêkirin. Ev ji bo wan gelekî mühim. Yani gelek çavdêrên siyasî analîstên navnetewî jî dibêjin û gorî bi salan jî tînin ziman mesela Kurd pirsgirêka Kurd ji xwe aslında gotineke ne rast e jî mesela Kurd pirsgirêka Kurd mirov karibêjin mesela Türk mesela Fars mesela Ereba serê Kurda da anîne. Belê rast e. Kurd doza erdê bûn ew paşê hatine. Doza Kurd heye mesela Kurda tune. Belê. Ku wan doza me ji xwe re kirine mesele ye.
حق و حقوقا ما کری دوز جبو ما دوزه جبو وان مسئله مرو کاروا بینزم yani İcaba mesela Kürt hatı bu asla kusa ku dawiye de jişxwe yani bizim payedarın Amerika janizmi yani ya revşe kusa hatiye oleku ya sinore batana guhertin ya rejime batana guhertin. Bəli. Em dibinin Türkiye'ye famkir gidit yani. Yani heger rejime xwe hatta îro ku dijî Kurda meşan diye o sistema xwe kun ne guherînin sînorê wanê were guhert. Viya dît. Suriye ısrara xwe de bikira sînorê Suriye ji bat. Hê jî ew serrastneviya Türkiye dixwaze hem sînorê xwe biparêze hûmê Suriye bi hev re biparêze. û dixwaze sistemeke ku li Suriye înşa bike pêşerojê ji bo xwe jî înşa bike. Yani dixwaze bive serkeşê vê çareseriya ku Suriye û Türkiye mesela Türkiye. Ji ber wê mesela ji bo Türkiye û ji bo Suriye jî modela herî mühim modeleke ademî merkezî. Modela desantralizm. Muhtariyet ya jî em bêjin tiştên wisa federalizm ya. Mesela ew dibe gerek vana çêne. Dibe Cumhuriyeteke santral çêbe. Baş evet Cumhuriyete santral çêbe ew hîn santralist fikre. Dibe ku em rejimek Suriye santralist çê nekim dixwaze viya derdê wê ew li Suriye viya bikarbîne ew ez nikarim rejima xwe ya santral li Türkiye biparêzim viya baş disa yani ew niha dibe ez rejima xwe hem sînorê xwe neguherînim hem jî karibim rejima xwe hindik biguherînim hinekî baş çê ji bo wê jî niha model Suriye tê şerê mezin li Suriye pêşeroja Suriye wê kîjan sistemê de were avak rejima Suriye çawa santral an desantral mesela evet mamosta em bêjin desantral çêkirin Suriye bir santral cardı hat çêkirin hêza Kurda ne gişt qewa tawan ne gişt ya dünya jî Amerika jî İsrail jî gotin bravo tamam bira santral be ew çaxê Cumhuriyeteke demokratîk gerek were çêkirin yek du vilayet waliyên xwe ew bi xwe hilbijêre yani santralizmê de jî mirov kare riya çareseriyê bibîne ya ev ne daxwazan me Kurdayê ya herî adil federalizme desantralizme yani herî adil demokrasiya yani sistema herî adil adalet tê de heye ev problemê santralizmê li her hêlê de heye yani ez dibim santralizm jî be eger Cumhuriyeteke demokratîk û hemwelatiyê xwe wek hev bibîne û esas hilbijartin were esas girtin ne ji Şamê ji Ankarê waliya bişînin em bêjin Hisiça ya ji Diyarbekirê Kurd karim waliyê xwe jî weke belediyê xwe hilbijêre wê çaxê problem santralizmê de jî be problem yani li gorî ez dibim ev proje Türkiye'ye herî dawî ev e yê heyya ji destê tê dibe ku ez viya karibim paş bixînim ya jî divî warî de zêde gavan navêjim ji bo wê jî pres dike her havî de pres dike baş mamosta ihtimala ku divê projeyê da serkeftî bê çi qasiye ji ber me tecrübe İranê dît yani çend sala yani em bêjin 10 sala zêdetir İranê wekî ku çavdê jî bêjin şerê xwe li Sûriyeyê kir û piştî heftê Oktoberê gelekî roj hatin guhartin ji Hizbullahê bigire ji Hemasê bigire heya rejîm hate guhartin hêza Tirkiye vê yekê çi qasî heye yani wekî ku we behs kir bikaribe hem di Sûriyê da roleke aktiv bilîzê ji bo vê jî di navçeyê de ji bo di guhartinên nû da rolê mezin bibîne Tirkiye Burası Türkiye hêzeke li Rojhilata navîn de bûro gerek kabul bike yek ew ancak ev hêza ne hêzake ku her tişt li gorî daxwaza wê were çêkir yani mesela Suriye'de pirsgirêka herî mühim mesela Kurdayê bêjin doza Kurdayê yani qedera çarenûsa Kurdayê li Sûriye çawa were çareser kir ev ya herî mühim ev e
ایجا ترکیه دورا ده هزاویجی هیا اما نه کسک نه او دولت یا او کسکو هر تشل گوری دلی ورچک بله لسوریه ده gelek aktörü din jihane. Suriye perskereke namneteviye. Raz ciranı Türkiye'ye le perskereke namneteviye. Perskereke globale. Yani Amerika'da Suriye'de, Avrupa'da Suriye'de ya heri mühim, ya heri mühim. Biz İsrail'de Suriye'de peşaroja Suriye ve dağıtıyor Suriye'de rol kimesinin doğası bilize. Lugori dileveyi var çekerin. Devletin Araba yen embejin Kendavin dibêjin çi Körfezên Kendavin belê Kendav vana tev 22 devletê Ereba ji navas mesela Sûriyeyê mor bêjin ya taybetî jê Qatar û Suudi Arabistan û Emiratên û nizam çi Kuveyt yani vana aktörên dixwazin Sûriyê bi hawakî li gorî dilê xwe bi rê ve Türkiye di nava va aktörana de ancak garibe bi İsrail bi Amerika re dilê wan karê li gorî dilê wan ancak xweş bike karê bibe aktörekî ku serî bikişîne. Em daha mêze dikin dîtina Amerika û dîtina İsrail jî ne li gorî ku tiştên Türkiye difikire ji bo Sûriyê. Yani Sûriyeke desantral çima Amerika dijibe. Hêzeke Sûriyeke desantral Kürt xwedî hêzbin, Durzî xwedî hêzbin, Elewî xwedî hêzbin û bi hev re şirîgatî Şamê bi rê ve bibin. Çima İsrail dijî vê de? Bele. Ama Cumhuriyeteke Ereb were çêkirin, İsrail dijî vê ye. Her çi qasî bêje ez ê peymana İbrahîm jî qebûl bikim. Yani ez hebûna paşaroja ez hebûna İsrail qebûl dikim û tehdîtekî ji bo İsrail tu carî ew cem çêne bi çi qasî bêje jî ev beyana wan ji bo İsrail nikar İsrail ser beyana ji xwe ve nû ve nîzamekê nû çê bike. İsrail ancak li gorî dilê xwe dîzaynekî nû çê bike, nîzamekê nû gorî dîzayna çê bike. Ew tedbîra xwe bigire, ne li gotinê wan yani El Şara divê tu karim min bawer bike ez ji bo te baş bim, ez ê çi dixwaze ez ê bikim. Ev gotin e. Bele. Ama ew dixwazin sistemekî wisa çê bikin ku ji bo İsrail jî êdî Sûriye nebe tehdîtek. Ev sistema demokratîk e. Sistema nijadperestiya Ereba kêmkirina nijadperestiya Erebîzmê ye. Gel tev birayê hevin û yek zêde yek kêm nayê fehm yani ji bo mafa ji bo xwedî mahbûnê û ji ber wê jî desantralîzm lazim. Herkes de aha xwe de xwediyê axa xwe be xwe bi rê ve bibe û tev bi hev re li santralê em bêjin li Şamê bi şirîgatî bi hev rê ve bibin. Yani via Amerika û İsrail ne li dijî vê meseleyê. Türkiye divê na gerek santral were çêkirin. Baş ev çaxê hadi em bêjin santral were çêkirin. Katê mafê xwe rêvebirin û xwe parastina Kurda, Durziya û Alawiya û netewên mezhebên kêm tê çawa çareser bike di merkeza di sistemeke santralîst e. Kata Türkiye çi safî kiriye? Tu dixwaze li Sûriye modela te zaten têk çûye. Tu dixwaze li Sûriye modeleke santralîst jar dibîne. Zaten Esad modeleke santralîst bû, Ereb Cumhuriyeteke Ereb bû. Bele. Fahmdî ki? Yani tiştê ku Türkiye xwe pê biparêze û pê dünya îqna bike nemaye. Ji ber wê jî li gor dîtina min bi hawakî pir bi Kurtî mamosta demê me kin maye. Evet baş e. Weke Sûriyeke santral difikirin lê rêveberiya wê hilbijartinan em bêjin vilayet bijî vilayeta xwe ez ê bi xwe bi waliyê xwe hilbijêrim û emniyeta xwe ez ê bi xwe bigirim. Yani vana mümkünün. Yani wexta mirov bixwaze ku ew gel û netew û baweriyên li Sûriyê ew pirrengiya Sûriyê tev bibin wek hev û xwedî heq û hiqûqên xwe rê û rûslim mirov sistemekî wisa çê dike hene yani gelek numûneyên dünyayê hene û yê numûne tu nebijî me numûnake nû çê dike. Mesela Kurda li Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê pardon sistemê modelek nû çêkirin. Ev modela karin tevaya Sûriye were çêkirin. Ew bibe modeleke
ام بیش مدل که مینیاتور لسوریه چه بود لبر روجابا اکار بیه که توای سوریه جیبا مدل وره چکر بله چما نه از دبیم که ترکیه مجبوری رژیم خو بگوهره هاتی و کرده لی دوازه چو قاسی کم بگوهره لجاوید که بله گرم رواب فکره ایدی هانی رواوی نمایه مجبوری اتفاق و براتیا کرداجی مایه راست مجبوری ویجی یعنی کرد دلسوزی دوازن به ترکاره ببین وقت هوی ببین برا لی ترک maalesef درباره مجبوریت ده دوازن ببین برای کرده باشا نوا سالا ده شهر سر ببیشم باشا گلک سپاس برز ایوب برچ چاودێری سیاسی و گەرینەندە ئیلکە تیV gelek سپاس کول ئستەمبوڵێ هون لەگەل مەبوون میێوانێ مەبوون بەڵێ تەماشاوانên هێژا ئەم بڤی ئاوایی هاتن داویە بەرنمەیە خۆیان ڕیا کوردستانی حیا خەڵکێکە دن بخێر خۆشیدا بمینن شاد بەختەوەر ئازاد بشن